Birêz Omer Koçerî Neqewî Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya niha li stûdyoya Arkê Mir amade ye, bi xêrhatina wî jî dikim. Ez ê cem wî vê babetê dest pê bikim. Birêz Omer hevdema te baş bi spas. Îro mêvanê stûdyoya Arkê ye. Em ê li ser sedemên armanckirina bingeha weşana Radyoya Rêbaz destpêkê dest pê bikin. Sedemên armanckirina bingeha barageha weşana Radyoya Rêbaz li Zaxo ji aliyê PKK'ê ve çi ne li gor malûmatên xwe çi hat armanckirin? Belê yanî diyar e yanî wilo ew tu sedemên wilo gelkî wenda û û zehmet û û yanî yek li ser bisekinê nînin. Yanî diyar e ev mewzûma ha jinga hatî damezrandin heta niha yanî xwe nabîne le dengê xwe tenê dibîne. Ji xeyrî dengê xwe nabîne. Fe dibîne îro çi dazgehekî ragihandinê li kî de hebe bes bizanibe ino têkilî têkilî xewnên yanî xewnên netewî ye, xewnên netewiya Kurdî ye. Têkilî yanî xewnekî mezin navê Kurdistan e. Li vê awayî ew dibînin dijminê xwe yanî niha zehmet e tu bikaribê vê menzûma hat tu bikaribê tu we qane bike ino ino ma wê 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 rola negatîf a a yanî Rêbaz News yan ew dezgehên din ê yani tabiî Partî Demokratî Kurdistanî ya biraderê me mezin yani çi rolê negatîf ser wa hebê bê qedir ma ino ew dixwazin van denga bisekinîn ew bînin çi kesê çi kesê yanî ba dikin çîroka û xewn û bîr û boçûnên Kurdistanî ew dijî wê kar dikin. Sedem çi ye? Sedem ino dibînin ino ev hemî neyarê wê ne yanî dixwazin ino van denga bisekinîn naxwaze ino heqîqetê bigihînin nav miletê me tim dibînin ino ino divê bes dengê wa bigihê yanî û îro stoleke way elamî mezin heye xwişka lava yanî stoleke herî mezin heye ya ragihandinê gelekî guh didine meselê naxwazin û karîna gelek kesa xwe têxin bin bandora xwe û rola xwe de fe dihisin ino çiqasî yanî çiqasî dezgehekî ragihandinê çiqasî piçûkî bêjî madem ne weke wat fikirê dihisin neyarî wê dijî wê dazme pisek têne û nehêlê هیچ yanî karê xwe bike şêweyekî fermî. Baş tu yanî bi vê kiryarê tu çi cûre kiryarekê tu bi nav dike ev ev êrîşa PKK li ser vê baragehê? Yani ev kiryarê kiryarê yani çi navî lê dike? Belê. Yani kiryarekî herî çewt e. Yani kiryarekî terorîst e heqet. Yani îro wextê gava dî biraderekî me jî got yani wextê niha dezgehekî ji xwe razî be û ji xwe wasiq be û bihesê û yani rojane karekî na miletê xwe de tiştekî paqij û baş dike natirse yani. Natirse bilakis yani dihesê û bila çiqas kesin yani opozisyon hebin bila kesin muaridin hebin nava da müşkile tune yani bes ew dihesin ta radayekî herî bilind û tiştekî rawa û rast û û paqij ji miletê xwe re nakin. Ji vê awayî her kesî her kesî her her dezgeheke ne li bayê wa jê tirsin û jê re hesaba dikin dixwazin bisekinin. Yani menzûma PKK ji ewil da vî karê hedike yani bi sedan lava bi sedan hevalê xwe kuştine yani rewşenbîrê xwe rojnamevanê xwe çi kesî hema bes Pîçekê ji wê daîre wa derkeve mubaşereten divê nemîne li ser jiyanê yanî cema wilo ye yanî hizbeke merkeziye hedîdiye yanî her kesek her rojnamevanek her aliyek her ragihandinek li dijî wan bû li dijî siyaseta wê be tê armanc kirin. Ew îtîbar dikin dijî wê îtîbar dikin dijî dijî ne min yanî niha meselen yanî niha yanî dezga radyoya meselen rêbaz radyoya televîzyona arkê ev yanî dezgehên me yê din ev ne dijî wê ne ev karê xwe dikin Na miletê xwe da dikin em dixwazin heqîqetê bikin miletê xwe em heqîqeta wa dibêjin miletê xwe da eno ta çira dayî ev ev menzûme hem menzûmekî xeteriya wê heye li ser dijî miletê me. Hem êrîşî azadiya Rojavayê Kurdistanê arkê kirin sê rojnamevanên arkê Rêbazê Nû girtin her wiha niha baregeha weşana Rêbazê Nû jî armanc kir. Yani ev her du dezgeh çi metirsiyê li ser wan dirust ke heta ku. Belê yani metirsîkî mezin ew îtîbar dikin ser we heye. Ew dizanin ta çira dayî ev ev gencên û hevalê me yê xort yê niha bi xwînekê germ xwînekî ya xorta û bi neşatekî herî mezin şev û roj dişixulin da bikaribin armancê miletê xwe bigihînin wan da heqîqetê bigihînin wan da heqîqeta va bidin xuyakirin miletê me re tera ev ev menzûma her ne menzûmekî gelekî xeter e ser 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 miletê me. Ew ji wê yekî yanî niha dijminê we yê sereke yê reqem yek yanî karmendên arkê ne û karmendên rêbaz in û karmendên rojnama Kurdistan in û vî awayî bi rastî yanî karmend hemî kiryarên wan siyaseta wan eşkere dike. Belê belê bêguman. PKK van cure kiryaran bi taybetî li ser armanckirina dam û dezgehên ragihandinê bi taybetî xizmeta çi aliyekî dike û çi projeyekî bi cî dike li gor nêrîna te? Projeya projeya PKK û baskên ser wê ve projeyekî herî eşkere. Yani û xizmeta neyara dike, xizmeta ajenda tê istixbarata dike. Weke me heme jî wilo me wilo teşhîr kir di wê bernama xwe de. Yani û ji wê yekê me xwest di wê bernama xwe de me xwest ji kesên yani piştgiriya PKK dikin. Taban kê ne dewletin dewletê zilhêz û qewet ew in kesên cihatê istixbaratê iqlîmî û dewrî ne yani. Taban PKK منظومه îro lava yani Yani got cundî tehte talebe yani hengî ji wan bê xwestin çi muhima ji wan bê xwestin wê muhima xweşik pêk tînin. Ji vê awayî yani ev armanca wa eşkere ye, armanca wa bixwazin darbekî mezin li tevgera siyasî Kurdistanî bixin, darbekî mezin ew hestên neteweyî bixin ê Kurdistanî. Yani heta bikaribin va van tiştên xweş nav dilê Kurda de hatîn çandin va pûç bikin, va yani bê jiyan bikin. Belê. Dema me nema bêjin nûçeyê me bi dawî hatin gelekî spasiya te dikim. Birêz Ömer Koçerî Neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye û Birêz Welîd Hac Ebdulqadir nivîskar ji Îmaratê li gel me bû. Zor spas ji bo her du mêvanê me.